لعفرينê Rojavayê Kurdistanê de encama teqînekê de du welatî bûna qurbanî û jiyana xwe ji destan. Ji derna xwecihî da nazanîn ku duh sêşemê bombeyekê bomberêjkirî di malekê de li bajarokê Basûtê li gundewarê Efrînê hata teqandin û di encamê de welatiyên Kurd her du welatî bi navê Heyfa Şerîf 21 salî, welatiyê bi navê Newzet Ekrem Tobal 45 salî bûna qurbanî û jiyana xwe ji destan. Her wiha jê derê serbar kir û got ku di teqînê de zirarên madî gihîştin mal û milkên ku teqîn li wê malê hatî rûdan û tanha jî sedema teqînê nehatiye naskirin.